Belê temaşevanên hêja rêkeftin hate îmzekirin. Bêguman gelek xalên cuda di wê rêkeftinê de hene, hûrgilî tê de hene. Heta behsa wê yekê jî tê kirin ku dibe Rûsya jî bi riya wê rêkeftinê di dema pêş de dexl û danê xwe bikaribe bigihîne bazarên cîhanê. Niha ew yek di nava rêkeftinê de nehatiye bicîkirin lê Rûsya weke şert ew yek jî daniye. Em ê niha bi hûrgilî êdî behsa rêkeftina doh ya li Stenbolê bikin ku li ser veguhestin û hinardekirina genimê Ukraynê hate îmzekirin, karvedanên wê jî heya niha berdewam in. Doh li bajarê Stenbolê li pêşiya çavê cîhanê rêkeftina veguhestina genimê Ukrayna hate îmzekirin. Wezîrên berevaniyê yên Tirkiye, Rûsya û Ukraynayê ew rêkeftin îmze kirin. Rûsyayê di roja 24 ê Sibata îsal de êrîşî ser Ukraynayê kir. Li gel destpêkirina wê êrîşê, pirsgirêk û krîzeke xwarin û xorakê jî li cîhanê dest pê kir. Li gorî vê rêkeftina ku hîna hubra wê zuha nebûye, wê keştiyên genim ji benderên Odessa, Xêrson û Mariupol bi rê bikevin, bi riya Deryaya Reş bigihîjin Tengava Stenbolê û piştre jî di Tengava Çanakkaleyê re derbas bibin û bigihîjin welatên cîhanê. Destpêkê dihate xwestin ku mayinên li benderên Ukrayna bêne paqijkirin. Lê ji ber ku wê demeke dirêj bikişîne, biryar hatiye dayîn ku hinek keştiyên rêber ên Ukraynî bidin pêşiya keştiyên genim heta ku Deryaya Reş derbas dikin. Ji bo şopandin û çavdêrîkirina vê proseyê wê navendeke hevbeş li bajarê Stenbolê bê avakirin ku ji nûnerên Rûsya, Ukrayna, Tirkiye û Neteweyên Yekgirtî pêk tê. Kontrolkirina wan keştiyan ji bo rêgirtina li ber derbaskirina çek û teqemeniyan wê ji aliyê wê navendê bi xwe ve bê kirin. Xaleke din ya rêkeftinê jî ew e ku nabe hêzên Rûsî bi tu awayî êrîşî wan keştiyan bikin. Li gorî Neteweyên Yekgirtî veguhestina wî genimî dibe ku ji bo dema sê heta çar heftiyan dirêj bike. Proseya veguhestinê jî piştî 15 tebaxa îsal dest pê dike. Ev rêkeftin ji bo dema 120 roja ye. Eger ku neyê bicîkirin yan wê rêkeftin bê dûbarekirin yan jî wê proseyeke din ya danûstendinan dest pê bike. Li benderên Ukraynayê 25 milyon tonên genim hene. Neteweyên Yekgirtî dibêje di nava mehekê de dikarin wî genimî veguhêzin. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin di dema lûtkeya sêalî ya li Tehranê de gotibû, Ew ê ji bo veguhestina genimê Ukraynayê alîkariyê bikin, lê bi şertê ku dorpêç û qedexeya li ser hinardekirina genimê Rûsî were rakirin. Heya niha tu aliyekî nerazî tune ye. Amerîkî jî razî ne. Lê em ê binêrin ka wê çawa cîbicî bibe. Amerîkayê qedexeya li ser hinardekirina berhemên çandinî û tenduristî yên Rûsya rakiriye. Yekîtiya Ewropa jî ne li dij e. Neteweyên Yekgirtî dibêje ji ber şerê Rûsya û Ukrayna û krîza xorakê li 94 welatan bi giştî 71 milyon kes hejar û birçî bûne û bi vê rêkeftinê wê ew krîz çareser bibe. Genimê Ukraynayê têra 400 milyon kesan dike. Ji ber şer rêjeya berhemanîna genim ji 33 milyon tonan daketiye 19.2 milyon tonan. Îmze li Stenbolê hatin avêtin, aliyên dijber û navbeynkar rêk keftin. Lê niha çavê cîhanê li encamên wê rêkeftinê û cîbicîkirina wê ye ji bo ji vê krîza xwarinê ya cîhanî rizgar bibin.